Zebûra 34an. Her gav pesnê Xudan ez ê bidim. Şikirdayîn wê ji zarê min kêm nebe. Nefsa min pê Xudan difire. Yêd milûk wê bibhên û şa bin. Tevî min Xudan bilind kin. Em tevayî navê Xudan bilind kin. Ez Xudan geriyam û wî caba min da. Ez ji hemû xof û tirsê xilas kirim. Kîjana li wî nihêrî ew ronayî bûn û riyê wana şermî nebû. Vî feqîrî kire gazî Xudan bihîst û ew ji hemû tengasiyêd wî xilas kir. Milyaketê Xudan ordiya xwe dora xofkêşêd wî dide sekinandinê û wan xilas dike. Tam kin û bizanbin ku Xudan qenc e. Xazî wî merivî yê ku xwe daye bin siya wî. Ji Xudan bitirsin, gelî pîrozêd wî. Çimkî tu kêmasiya xofkêşêd wî wê tune be. Cewrikêd şêra birçî û mitac dibin, lê yê Xudan digerin, kêmasiya tu qencê nabînin. Hefsa xwe ji xirabiyê bikin. Werin lawo guh bidine min. Xofa Xudan ez we hîn kim. Kîjan e ew ê ku dixwaze bijî û gelek rojêd xweş bibîne. Bira zimanê xwe ji xirabiyê xayî ke û zarê xwe jî ji mixenetiyê. Ji xirabiyê vegere, qenciyê bike. Edlayê bigere û li pey here. Çavê Xudan li ser rasta ye û guhê wî li ser hewargaziya wan e. Beşera Xudan miqabilî xiraba ye ku ew dinê de qet nayne bîranî. Gazî dikin rast Xudan dibihê û ew ji hemû tengasiya xilas dike. Xudan nêzîkî wan e, dilê kîjana şikestî ye û yê di rehê xwe de milûk dide birîne. Tengasiyêd yê rast gelek in, lê Xudan ji hemûya xilas dike. Xudan her hestiyêd wî xay dike ku ji wan yek jî neşkê. Xirabiyê nepaka bikuje û dîwana peyketiyêd rasta bibe. Xudan nefsa xulamêd xwe xilas dike û dîwana ewê ku xwe dane bin siya wî nabe.